Desteya Giştî ya Şoreşa Sûriyê ragihand ku şevê din li taxên Eşrefiyê, Amiriyê Selahedîn, Reşidîn, herêma Xantûman û Heleba Kevn yên Helebê şer di navbera hêzên rejîmê û şervanên opozisyonê de derketin û hate gotin ku hêzên opozisyonê li taxa Amiriyê pêş ketine. Her wiha balafirên rejîmê taxên Amiriyê, Meşhed û Sukkerî bombebaran kirin. Li aliyekê din jî hatiye gotin ku şevê din li bajarokê Soranê yê Helebê jî şerê di navbera her du aliyan de derket, bê ku agahiyên zelal û wird bidin xuyakirin. Li gor wan çavkaniyan ku li gundewarên Şamê jî şer û pevçûn di navbera çekdarên Hizbullaha Lubnanî ku alîkariya hêzên rejîmê dike û şervanên opozisyonê, her wiha çekdarên Eniya El-Nusra jî derketin. Û di encama şer û pevçûnan de her wiha topbarana balafirên rejîmê li ser wan deveran ziyanên canî ji her du aliyan çêbûne. Lê derbarê hejmarê de tu agahî nehatiye bidestxistin. Li herêma Mîda ya Ğûta Rojhilat jî pevçûn di navbera hêzên opozisyonê û yekîniyên artêşa rejîmê de qewimîn. Hate ragihandin ku ew şer piştî wê yekê hat ku hêzên opozisyonê hewl dane herêmê bêxin bin kontrola xwe de û heta îro demjimêrên sibehê berdewam kirin û di encam de ziyanên canî di navbera refên her du aliyan de ketin. Her wiha li parêzgeha Humsê jî hêzên rejêmê herêmên Şerşûh ya bajarê Telbîsê ya Humsê bombebaran kir û di encam de ziyanê canî û madî çêbûn û li derdora herêmên Şar û Cez'el ên rojhilatê Humsê şer û pevçûn di navbera çekdarên DAIŞ û hêzên rejêmê de derketin. Û di encama wî şerî de kuştî û birîndar ketin. Li Der'ayê jî balafirên rejêmê şevê din bajarokê Milêha ya li gundewarên Der'ayê bombebaran kir û di encam de ziyanên madî û canî ketin. Her wiha balafirên rejêmê pira Bêtras ya Hemayê jî bombebaran kir û di encam de ziyaneke ber çav gihişte wê pirê. Li aliyekê din şeva din hêzên rejêma Esed bajarokên Marûniyat û Kum yên Laziqiyê bombebaran kirin. Bêyî ku tu agahiyên zelal di encama wê topbaranê de bê zanîn.